Mehmet Göktaş, doğru haber. Türkçe qasmezini ey Gazze, ez ji dijminên we fehm dikim. Ez zêde nabêjim û lê zêdejî nakim, di vî warê de jî em xwe dispêrin Xwedê. Bi rastî tu ew qas mezinî, ew qas bi muhteşem û bi heybetî ey Gazze, ku em her ku li dijminên te dinêrin, em vê yekê çêtir fehm dikin. Wekku em hemî dizanin, Siyonîst ji berê ve yek ji belayên serekeyên cîhanê ne. Ew ne tenê bi dewleta terorîst a bi navê İsraîl re sînordar bûne, belkî wek axtapotê hemî dewlet dorpêçkirine. Weka benîştê Ecem bi dewletan re zeliqîne û ketxwariyê dikin. Emerîkaya ku tê gotin bê nîqaş hêz û quweta herî mezina cîhanê ye, nemimkün e ku ji Siyonîst İsraîl cuda em bifikirin. Dewletên dinên mezin weka İngiltere, Fransa û Almanya jî li hember Gazê cîhên xwe girtine. Ev yek tenê bi gotin û sloganan nehiştinin, ta di serî de van welatan keştî û gemiyên şer û herbê bin keştiyên behrê yên nukleerê anînin kendavê bicîkirinin. Bi milyar dolaran çek û sîleh ji dewleta terorê re şandine û hêj jî bênavber çek û sîlehan ji Siyonîstan re dişînin. Van hêzên zalimên dinyayê çi qas ji wan tê giraniya xwe didin ser Xezê, lê bi tuha wayekê nikarin ku serê berxwedanê li ber xwe bitewînin, nikarin berxwedanê meğlûb bikin. Ji ber vê yekê tu çi qas mezinî ey Gazze, tu çi qas muhteşem û bi heybetî ey Hamas, ey tuğayên qesamê. Dijminên te xwezî bi van dewletên ku mejmartin bi mana, dijmintiya qiralan a bi tere, ji şîddeta Siyonîstan, emperyalîst Emerîka û ji Ewropayê şîddettir e ey Gazze, ey Hamas. Heta ku tu ji holê nê rakirin, wê tu carî xewtê nekeve çavê van qiralan. Lewra heta ku tu li ser ling û piyan bisekinî, wê aqubeta wan jî tu carî baş nebe. Ji ber vê yekê trilyon dolar ji çavê xwe derxistine. Ji bo tu meğlûb bibî, hemû van pereyan didin û xerç dikin. Namus, îffet û şerefa xwe pêşkêşî van Fîr'ewnan dikin. Dibêjin bes Hamas têk biçe, meğlûb bibe, bes bila Gazze teslîm bibe. Birano ji kerema xwe mislimanên Gazê biçûk nebînin, nebêjin ku serî li ber tiştê ku bi ser nakevin rakirin. Bi kê re şer dikin hûn li wê binêrin, bes e. Ji xwe em behsa dijminên Îslamê yên li welatên me de jî nakin, dijminên Gazê em nakin gotûbêj kirin. Em dibêjin ji bo Gazê meğlûbiyet û têkçûn tu carî nayê gotûbêj kirin. Di hemû rewşan de Gazze galib e, bi ser ketiye, Hamas bi ser ketiye. Siyonîzm, emperyalîzm û ketxwarî di tarîx û dîroka cîhanê de tu carî ew qas aciz û bêçare nebûne, di ser de jî li ber çavên hemû dinyayê. Bi van hîs û hîsiyatan, îna her kesî ji can û dil pîroz û tebrîk dikim.